li Diyarbekirê cara yekeme ku li ser çareserkirina pirsgirêkên veguhestina nexweşan ji Herêma Kurdistanê bû Bakur û Tirkiyeyê komxebatek birêve çû. Komxebat bi piştgiriya Parêzgeriya Diyarbekirê û saziyên tenduristiyê û jûra pîşesazî û bazirganiya Diyarbekirê hat amadekirin. Parêzgerê Bajêr Münîr Karaloglu bi Kurdî xêrhatina mêhvanan kir û got civîn û xebatên hemaheng ji bo aştiya navçeyê jî sûdewar dibin. Serokê jûra pîşesazî û bazirganiyê ya Diyarbekirê Mehmet Qaya jî got bi vê komxebatê dixwazin ku astengiyên li pêşiya veguhestina nexweş û geştyaran ji holê rakin. Biz özellikle Kürdistan bölgesindeki hastaların em dibûn şahîd ku welatiyên ji Herêma Kurdistanê bo nexweşxaneyan dihatin Bakur û rûbrûyî pirsgirêkên mezin dibûn. Me got gelo em dikarin ji bo çareserkirina van pirsgirêkan çi bikin û me biryar da ku em bi hemû aliyên pêwendîdar re vê komxebatê pêk bînin. Dema ku welatiyên Kurdistanê tên Diyarbekirê wekî ku mala xwe ne tên pêşwazî kirin. Li Diyarbekirê nexweşxane û otelên gelek pêşketî hene. Li gorî ragihandina rayadarên kompanyên veguhestina nexweşan mehane zêdetirî 100 kesan ji Herêma Kurdistanê bû nexweşxaneyan tên bajarên wekî Diyarbekir, Mêrdîn, Sêrt, Dîlok û Batmanê. Endamên şanda Herêma Kurdistanê danzanîn ku li nexweşxaneyên Bakur hemû cûre nexweşî tên derman kirin û li gorî bajarên Rojavayê Tirkiyeyê bajarên Bakur ji aliyê aborî ve jî guncavtirin û li van bajaran pirsgirêka çand û ziman jî najîn. Welatî Tirkiye zor ihtimam be giştiyarî dida, yek lawaneş giştiyarî tenduristiye û xelkekî zorîş serdanî welatekanî tir dikin bo westî tenduristî xwehan. Yek lawaneş ke birên Tirkiyeyê zor be xelek dête êra. دەیانەوێت ئێستا هەماهەنگی زیاتر هەبی کار ئاسانی زیاتر هەبی بۆ هاوڵاتیان بۆ هاوڵاتیانی کە ئارەزوو دەکەن یان پێویستیان پێە بە نەخۆشخانەکانی دەرەوەی کوردستان بە تایبەتی نەخۆشخانەکانی تورکیا و شاری دیاربەکر کار ئاسانی زیاتر بکرێت. Di komxebatê de nûnerên Wezareta Karên Derve ya Tirkiyeyê, rayadarên Gumrika Gaborê, rayadarên saziyên tenduristiyê yên ferbî û taybet, akademisyen û nûnerên saziyên otelan biryar dan ku ji bo çareserkirina pirsgirêkan di hemahengiyê de bin. Hat zanîn ku ji bo jinû ve destpêkirina geştên asmanî yên rasterast yên di navbera Hewlêr û Diyarbekirê de jî hewl tên dayîn. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.